Li pêşiya deriyê Netewên Hevgirtî di nava Hewlêrê de gazinda wan heye. Ew daxwaza alîkariyan dikin divê alîkariyeke zêdetir ji bo wan bête kirin. Eger ne ew êdî dê neçar mînin kempa bi cih bêlin. Kempa jî bi cih bêlin eger ew vegerine vet nava Sûriyê de ew navçên ku şer lê heyn jiyana wan êdî xirabtir dibe, metirsîtir dibe. Kî ne zêde alîkariya penaberan dikin. Her destpêk û heta nûke jî ser alîkariya berdewam in. Mixabinî ve dê barê li ser milê wan girantir be. Yek ji wan Lanên gelek diyar digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê karekê zêde kiriye, destxweşî ve dezgehê xêrxwaziyê Barzaniyê. Zêdetir behsa vê mijarê bikin ka ji ber çi ev alîkarî hatine rawestandin, barê ser mirê wan çawa dê qurstir be, peywendiya wan a digel rêkxirawên din bi taybetî jî yên bi warê alîkarîkirina sivîl a dê çawa be demê dibê de. Nava studyoyê de mêvanekî min deve. Kerem ke. Kak Nizar Salih serperiştiyarê kempên penaberan dezgehê xêrxwaziyê Barzanî li Hewlêrê. Kak Nizar tu gelek xêr hatî. Memnun. Siheta gelek xêr hatî. Carê em behsî qutkirina alîkariya bikin ji aliyê netewên hevgirtî heta UN'ê ser çar kempan yan jî qutkirina rêjeya 80% alîkariyan bû. Destpêkê de wextê piştî qeyrana Sûriyê jimareke zora xelkê penaber bûn li vîrê. Taybet li Sûriyê. Di bîdayetê de munazemata gelek arîkarî kir. Taben bîdayetê hikûmeta herêmê wekû ewlewiyeta şola xwe di arîkariyê wan e. Pişt re mecmûeyeka munazemata hatin UNHCR û munezematê dîtir. Li gelek welata? Li gelek welatê cuda cuda hatin. Bo nimûne eger ez behsê 2016 bikim her munezemeyekî zêdetir li 25 munezema her kempekî 25 munezeme di nava kempê de hebûn. Belê ev roy kêm bû ev e. Heta hefta û heşta kêmtir in. Ji 25 rêkxirawa Belê di warê cuda cuda şolt kirin. Eger wekû nimûne bînîn ev e. Piştî wê yekê hêdî hêdî piştî ew bû mesela Mûsil ve hate pêş. Pişkeka wan a berê xwe da Mûsil. Dîsa pişkeka dîke kêmtir bû bargiranî dîsa ser hikûmetê çêbû ev e. Careka dîke mişkîleka dîke hate pêş eva ku em behs bikin il Ukrayna dîsa li wêrij pişkeka dîke vana çove. Vana wekû bihaneyek, wekû hecetekî na wekû balê em pê nawestin êdî ke alîkariya vana bikin. Ev alîkariya bûne sebebê hindî bargiraniyeka zor ser hikûmeta herêmê çêbibîtin. Bo nimûne heta nûkeş li destpêkê heta nûke di sekterê kehrebayê de, sekterê xizmetguzariyê dîke de her gav yanî hikûmeta herêmê alîkariya vana kirdi. Bes û hikûmeta Iraqê çi alîkariyek hebûye digel we? Hikûmeta Iraqê heta nûke yanî gileyeka gileyeka wekû penaber wekû munezematê însanî li hikûmeta Iraqê ye. Di aliyê penabera de hîç alîkariyeka wan nekirdiye heta nûke. Di viya yanî yanî hikûmeta Iraqê xwe bi sahîbî van dana bû. Bes hikûmeta herêmê yanî ya li dest hatibû vane kir ji her her sekterekê de. Meselen da dabeşkirina kehrebayeka bê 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 beramber, av bê beramber, xizmetguzarî wekû îqame, wekû hatin û çûn, wekû layên emniyetî hemû kete ser milê hikûmetê li bîdayetê heta taze. Bes piştî van munazematan yanî van bihanane çûn, wekî behs kir 80% pitir Yanî xwe vekişand bû nimûne. Û metirsî heye zêdetir bi vekişin û alîkarî hêjta bêne qutkirin û kêmkirin? Alîkarî wekû pêwîst nemane. Ez bo eger nimûne bû te bîn me ve bes tenê nûket aliyê xorakê de WFP misaedê diketin. Bes yanî ew anîş yanî me ragihand ku ew îş piştî serê salê êdî ke ew îş wê nakin. Berî nûke eger ez behsê avê bikem mecmueyeka bîra heye. Mulkê hikûmetê ne ew bîr bes muşexil bîr aydî UNICEF bûn. Bi ser salê ve heta taze wana destê xwe lê vekişand bargiranî kete ser milê hikûmetê. Yanî hikûmet nûke xwe wekî him dizanî yanî zexteka giran li ser pişta hikûmetê dîsa xwe da milê xwe da ber vê yekê. Ji aliyê mesela em bînîn ve du heyve aliyê paqijkirina kempa. Dîsa yekê hikûmî yê nahiya ev nahiya û şaroçka dîsa hestan careka dike wan îş ew mil dar ser milê xwe. Kak Nizar yanî wan rêkxirawa heta UN'ê jî çi tiştekê wisa axifneka wisa gotiye wekû planeke wana hebit hêdî hêdî êdî penaber aware vegerine ve navçeyê xwe heta eger şer jî hebin yan jî ev Êdî wekî te bêgotî hincet hene ji ber heta mesela Ukrayna. Xwe eger em behs bikin adeten UN bitin 5 sala em êdî alîkariyê nakin. Bes UN'ê hinek alîkariyê me wextê qet'e kirin ji nişkê vebûn. Heqwe bû mesela avê agahdar kirin. Wekû munezemat wekû em îdara kempa bi rê ve dibeynin heta nûke hîç yanî agahdarkirine weka resmî bû me nekir ku bibête me va em dê vekişîn. Belkî ew bên me yê gotiye hikûmetê. Bes hikûmetê ji bê te em agahdar nîne. Ev vekişiyana li nişkê ve bargiraniyê bo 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 îdarê me çêdiketin wekû wekû dezgayê xêrxwazî wekû hikûmetî jî. Kak Nizar, axiftinek nav penaber de wisa hatiye bilavkirin. Got got kek, nizanim rast e yan jî ne, bo me rast kî. Bêjin renge planek hebe. Kirê jî ji penabera wergirin di nava kempa de tiştekî wisa heye? Mesela kirê ev ev mulkê hikûmeta herêmê ye. Hikûmeta herêmê wextê avê belaş det, kehrebayê belaş detin. Ev erde erdê mulkê hikûmetê ye mustehîl e tiştekî we ebed niye. No. Ez bême ser plan alîkarîkirina penabera dîsa. Yanî dîsa vegerandina wan alîkariya çi rêkxirawên din yan jî dîsa hin qenaetê ji bo UN'ê Neteweyên Hevgirtî hîn weke rêkxiraw mesen dezgehê xêrxwaziyê Barzanî heta digel hikûmetê jî. Plan B çi ye ji bo dîsa vegerandina alîkariyan? Plan B ew e ev ro mecmueyeka xelkê penaber yanî piştî ku bi rastî bargiranî ser hikûmetê çêbû wana gotî êdî ke heqê me li ser UN'ê wekû munezematêt koç û koçberêt alemî heq me yê hel ser wan e ew misaedêt me bikin heta em ser vê axê ne. Plana B ew e yanî ew hemû UN hemû quweta xwe dibêtê vêt hikûmet biketin. Teban hikûmetê ew e hikûmetê salane milyonan dolar e serf diketin di vê mecalê de bes belkî wekû UN'ê her gav dernêxîtin û nîşa dinyayê bidetin. Plana B ew e bar dikevîte barê giran dikevîte ser serê milê hikûmeta herêmê. UN, Neteweyên Hevgirtî, çawa temaşeyê penabera dikin? Yanî wekî Wekî em tu bijî penaxwaz temaşe dikit ku dîsa vegerite ve welatekê din, dest bi jiyaneka din bikin yan jî ew hosa alî yanî temaşe dikit alîkariya wan bikin li Herêma Kurdistanê bimînin. Belê. Noke UNHCR formekê didete her aîleyekê ketîte Kurdistanê. Ew ê formê li ser nivîsî penaxwaz. Ew kes heta noke jî li rexê UNê ve ne penaber in. Yanî ne penaberê resmî ne, tenê wekû penaxwazek teamulê diget diketin. Mucerred teamulê digel yekî diketin wek ku forma wê bo dikete penaber wextê diçîte welatê seyê. Teb'en salane û heyvane meselen eger nava kempê di xwe de behs bikin heyvane çendîn keysê heye meselen em bînîn çendîn welatê cuda cuda bes ew îş prosîcereka UNHCR ye ne wekû munezemat ne wekû hikûmet dûr û nizîk em agadarî û wez'ê wana nîne. Bes kurtî ye nizam dîtina we çawa wekî meselen dezgehê xêrxwaziyê Barzanî. Hikûmet hemî hewlekê ve alîkariyê dike. Belê. Bes layenên derekî hene penaberan di Herêma Kurdistanê de weke kartekê bi kar bînin beramberî welatên din. Bêguman, bêguman eva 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 noke yanî wekû bi tehdît em yanî me keysê destnîşan kirdî nîne bes her gav yanî yanî layenekê derekiyê heye yanî heta bo nimûne ev ewa ev ro çêbû yanî belkî plana hindeka hebû bîtin fewzayekê çêken yanî ew emniyeta ve xelkê têk bidin. Tamam. Poînta here muhîm ya her penaberekî li her welatekî ew e ku layênê security ye, layênê emniyetî ew jî li vê re elhemdulîlah bi sayê Ey weke dezgehê xêrxwaziyê Barzanî berdewam li ser xizmet kirin. Bêguman erkê me wezîfa me ye. Kempên penaberan dezgehê xêrxwaziyê Barzanî li Hewlêrê. Gelek spas bo. Zor spas memnûn. Ser çav.